Denge gel, denge Kurdistaniye. Şinavendan uçayan radyo denge gelden başkoların heja iru 22 Nisan 2025 Seyşemli Brüksel'e saat 8'de elamede çağırdı. Hemen uçayan dına var ucada peşkeş biken destekçen serin uçayan. HPG tekilleri erişen ateş atırka dagirker u desverdana hezengerla dağıyan yekta. Ulusal ve gera 27 ya rojnavan yapır ve piroz ve. Ben partili Ahmet'e starta kampanyayı kemuda. Rejima İran'a girdiği siyasiye Kurd Hamid Hüseyin Nejat Heyderlu dardaki. 26 Nisan'e kongre neteviya Kurd vere budarkıstı. Dubareden başkodarın hecem dest bi berfiriyan uçayan xwedikin navenda ragiyandun çepemeniya HPG tekilleri erişen arteşa tırka dagirker u desverdana hezengerla daxuyan ekta. HPG diyardike kulitici hezen wan endi pozisyona agirbest edene eriştudumun uvan agahyan dide. 19 Nisan'e leherema şehit delil arojavayı zape qada berxodana ya giri bahare ducaran 20 Nisan'e qada spindare ya gare care ke balafre şerhatiye bomba baran kirin. Dis adına bera 21 و 22 Nisan لهرما خاکور که قادال olan ese caran لهرما gari qaden spindare u mje heştuş caran لهرما metinay qaden berxedane yensere metina şelaze u 5 ili 159 caran لهرما şehit delil arojavay zape qaden berxedane yengiri ahmediye u giri bahare 618 caran بگیشتی 866 جاران بچکن گران تو بو اوبو سانهاتیه بومبه باران کرن هر وها 19 نیسان قدا برخویدان یا گری بهار به هلیکوپترین ایریشین هاتیه بومبه باران کرن HPG درباره دستوردان هزین گری لاده جیوان آگاهیان پارویدکه 19 نیسان لقدا شهید کامران آخا کرک سیستم که سابتاجه یا بری پاتبو بجیح گرن بداگر کرانده تقیایه بکیمالی سی داگرکر birindar bune. Arteşatır dagirker birindarın xwe helikopter anjı qadi durqistine. 19 Nisan leherama şehit delil arojavay zapel qada berxedan ya sergile yekini şehit axinmuş bi drone kamikaze le hedefen erişkar xistine. 20 Nisan dagirkeran kul qada berxedan ya gire amediye eriştikirin bun hedefa drone kamikaze yekini şehit axinmuş. Hemen roje leherama metina ile qada berxedan ya şelazi drone ke bombe barkiri jali gerila ve hatiye desteser kirin. Navenda ragandına HPG bdaxuyane ke şehit delil mukriyane bibir ani HPG dibêje zaruke heja ye Rojhilatê Kurdistanê hevre delil makuyan hafte kanuna 2021 de değerişa dijmin de şehit buye. Bu felsefe apoyi u tevlibuna xoya bu moral bu gerilaya keminak jibu Paşeruja azat agele me canê xwe feda kiriye. Bi kesiyeta xoya ketkaru hevretiya xoya ji dil cihê xwe di dilê hevriya xwe hemûyan de girtiye. Em soz didin ku alaya têkoşîra ya ku hevriyê me delîl ji me re hiştiye teqez bi serkeftinê tajdar bikin. Em sersaxiyê ji malbata hêja ya hevriyê xwe welatparêzên Rojhilatê Kurdistanê û tevaya Kurdistanê re dixwazin. Agahiyên têkildarî nasnamayê şehit delîl wihane. Puriya Kasimi, binaz nav delil Makuyan, nave dayık Şüküfe, nave bav Muhammed, lisine ji dayık buye de hafte kanuna 2021 de leherimin parasına medyayı şehit bu. HPG li ser şehit ve nıfandır edike. Şehit delil Makuyan, li bajari Rojhilatê Kurdistanê sinne ji dayı dnava malbatê ke welatparêz de têdine. Ji ber ku malbat bi nirxên welatparêzî û neteweyî ve dilsoz e ew jî li gorî cewhera kurdayîtiyê mezin dibe. Berxwedana destaniya gerlayên azadiya Kurdistanê ji bo xwe dike çavkaniya hêzê. Rêbera baştir nas dike. Bawer dike ku azadiya rastaqîn a li Kurdistanê bi felsefeya wê pêkane. Hemû derfetên sîstema kapitalîst red dike. Dev ji zanîngehê berdide û berê xwe dide çiyayên ku bune waren piroz en gerila. Edi evle herme parasına yen medya gerilayeke.
به beştariya xwe ya cewherî û durustî bala tevaya hevriyan xwe dikişîne. Di gelek waran de xwe pêş dixe, tim dixwaze hereqadên şer ji bo be layıqê hevalên xwe yên şehîd. Ticarî tawî ji armanc û pîvanên xwe yên fedayîtiyê neda. Li gelek qadan xebatên pir hêja meşand. Heta kêriya dawiya jiyana xwe bi wêrekî û milîtaniya xwe nûnertiya felsefeya apûyî kir. Yekîtiya Rojnamevanên jin Kurdistanê bi wesîleya roja Rojnamevanên Kurd daxuyanî da. Rojîn ev roj li hemû ketkarên ragihandina azad pîrozkir û wiha dibêje. Beriya 127 salan Rojnameya Kurdistanê di sürgûnê de hatiye çapkirin. Bu dengê gelê Kurd û bandoreke mezin li pêşketina çepemeniya Kurd kir. Çepemeniya Kurd li dijî sansür, sürgûn, girtin û komkujiyan haya îro hatiye. Bi dehan Rojnamevanên ku li kolanan hatine qetilkirin. Bi zex li her çar parçeyên Kurdistanê domandiye. Li Îranê paxşan Azîzî dibin gefa darvekirinê de ye. Li Bakurê Kurdistanê bi dehan Rojnamevanên Kurd vê rojê di zindanê de pêşwazî dikin. Çepemeniya Kurdî ji ber ku heqîqetê di nivîsê rastî gelek zextan tê. Lê tevî hemû zext û êrîşan jî bi duruşmeya hakikat ve tarihiyê de nemîne em ê têkoşîna xwe bidomînin. Em di şexsê Gurbeteli Ersöz, Gülistan Tare, Hero Bahattin, Cihan Bilgin, Nazım Daştan û Aziz Köylüoğlu da em hemû şeyden çepemeniya azad bi rêzdarî bibîrtînin. Em soz didin ku em ê xwedî li mîrateya wan de bikevin. Dem Partî roja Rojnamevanên Kurd pîroz kir. Alîkare Hevserokê gîştê Dem Partiyê ji Komîsyona Çepemenî weşan û propagandayê berpirsiyar Tayyip Temel bi daxuyaniyeke salvegera 127 ya Rojnamevaniya Kurd pîroz kir. Rojnameya Kurdistanê ji rojnameyeke wêdêtir bûye navê heqîqetê ku 127 sal berê li rûştata navînê de jî înkar, îmha û tune hesibandinê şewq daye. 127 salin bi hezaran Rojnamevanên Kurd digel hemû êriş û astengiyan digel polîtikayên înkar û tunekine li ser rêya Miqdad Midhat Bedirxan têkoşîna ragihand heqîqetê dikin. Ji bo vê yekê jî berdelên girandan e. Tayyip Temel di dawiyê de jî hemû şehîdên çepemeniya azad bi rêzdarî bibîrtîne. Komeleya Rojnamegerên jin a Mezopotamyayê û Komeleya Rojnamegeran a Dicra Firatê jî bi wesîleya rojê daxuyaneke hevpardan di daxuyaniyê de wiha hat gotin. 127 salê rojnamegeriya Kurdî li hemberî hemû înkar û zextan berxwe dide. Em vê rojê li hemû hempîşeyên xwe pîroz dikin û şehîdên ragihandina azad bibîrtînin. Bi salan e hem li Kurdistan û hem jî li diasporayê gel bi rêya çepemeniya azad rastî hîn dibe. Ji ber ku rojnamegeriya Kurdî ne tenê qanala ragihandina rastiyane ew deng wijdan bîr û berxwedana gelekî ye. Komelên rojnamegeran ji bo xwedî derketina ragihandina Kurdî ev peyamda. Em bank li rêxistinên çepemenî yên navneteweyî rêxistinên mafê mirovan û hemû derdorên wijdanî dikin. Li hemberî zextên li ser rojnamegeriya Kurdî bêdeng nemînin. Belêgudarên Dem Partî li Amedê bi duruşma ji bo avakina civaka demokratîk em bi gelê xwe re bicivin starta kampanyayeke nû da. Heyeta İmraliyê 27 Sibatê birêber aporê hevdîtina siyêmîn pêkanî piştî hevdîtina Heyeta İmralî İstanbulê civîneke çepemenî li dar xist. Di civînê de banga aştî û civaka demokratîk a rêberapo ji raya giştî re eşkere kir. Piştî banga serdemê heyetê bi partiyên siyasî sazî û rêxistinan re dest bi rêzê hevdîtinan kir. Bi heman armancê li Başûrê Kurdistanê jî partiyên siyasî re hevdîtin pêk hatin. Dem Partî û DPP jî bu peyamên rêberapo bigîjin civakê li 140 navendan zêdeyî 5000 kesan re civiyane. Meclisa Jirana Dem Partiyê jî di çarçoya bangê de bi baskên jinan ên partiyên siyasî re hevdîtin kir. Di vê çarçovê de Dem Partî li Amedê bi duruşma ji bo avakina civakeke demokratîk em bû gelê xwe re bicivin îşarete seferberiyeke nû da. İşarete kampanyaya serdanên malan bi daxuyaniyeke li parka koşu yolu ya Rêzanê hattayîn. Dayikên aştiye endam û rêveberên DPP, TJA, hevşaredarên Amedê û endamên Meclisa Şaredariyan û gelek sazî û rêxistin beşdarî daxuyaniyê bûn.
daxuyani jali hevsevke Dem Partiye rexsina Ahmed'e Abbas Şahin ve hat xwendin. Abbas Şahin peşi roja rojnamegeriya Kurd pirozkir û balkşanser banga aştı û civaka demokratik û got xwîna ciwanên me li her bi hûsteke vî welatiyê rijiyaye. Em dixwazin êdî ev xwîn rawaste. Weke ku hûn jî dizanin Birêz Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de bangek kir. Ev bank ne tenê li Kurdistan Tirkiyeyê li cîhanê deng veda bi vê bangê gelek het nava qonaxeke nû. Bi domdarî Abbas Şahin ev peyam da. Ji îr û pêve em ê di çarçoya kampanyayê di çarçoya kampanyayê de derî bi derî û koçe bi koçe bigerim. Me li Amedê li hevdeh navçeyan bi sedan komisyon ava kiriye. Em ê pêvajoyê bi hezaran hevalên xwe re vebêjin û derbarê pêvajoyê de agahiyan bidin. Ji bo civakeke demokratîk em ê têkoşîna aştî, azadî, demokrasî û heqîqetê bidomînin. Sinem Bor şeş xizmên xwe di pevçûnan de wenda kir wiha dibêje ger dewlet samîmî be divê gava vêje. Sinem Bor a di pevçûnan de kurê xwe sê neviyên xwe û du biraziyê xwe wenda kir xwest xwedî pêvajî û bangawaziyê werê derketin. Bor destşan kir ku serkeftina têkoşînê ji duh nêzîktir e û balkşan servan xalan. Piştî banga rêberapû her roj bi moral û heyecanek mezin derbas dibe. Pêvajiyê hatiye destpêkirin di nava raya giştî de hêviyeke mezin a firandiye. Em vê pêvajiyê erênî û hêja dibînin û em heta dawiyê piştgiriya vê pêvajiyê dikin. Pêwîst e dewlet niha gavan bavêje. Bila afû bê derxistin. Eger dewlet bi rastî jî samîmî be divê girtiyên siyasî de milde serbest berde. Rejima İranê girtiye siyasiyê Kurd dar dikir. Hamid Hüseyin Nejat Heydaranlu ev demeke bû li zindana Urmiyê du hücre yek kes de dahat rehin girtin. Ji bo betalkirina biryara îdamê malbata wî li pêşadatiya şûreşeya Urmiyê di çalakiya rûniştirê de bû. Lê dewleta Îranê guh neda daxwazên malbatê. Dadgeha şûreşeya Urmiyê ji malbata Hamid re ragihand ku kurê wan hatiye dardekirin. Têkildarî teslimkirina cenazeyê agahiyek nehatayîn. Hamid Hüseyin Nejat Heydaranlu di tirmeha sala 2024 de bi endamtiya PKK hat girtin. Bu bi sujdariya îxaneta welêt derheqê wî de biryara darvekirinê hat bûdayî. Dadarê de şeş Kurd ji alî rejima Îranê ve hatin darvekirin toramafê Murvana Kurdistanê di derbarê darvekirin û binçavkirina welatiyên Kurd ên li Rûşatê Kurdistan û Îranê de amarên nû parvekir. Li gor amarên hatine belavkirin di maha adara îsal de şeş welatiyên Kurd lê girtikiyên Bokan, Kirmanşan, Kırman, Bender, Abbas û Kerêcî hatine darvekirin. Her wa ji aliyê dîwana bilind a Îranê ve bi çalakiyên siyasî cezayê darvekirinê li du welatiyên Kurd hatiye birîn. Her wa hatiye diyarkirin ku di meha adara îsal de 34 welatî û çalekvanên Kurd li bajarên Sinne, Urmiye, İllam û Kirmanşan yê Rûşatê Kurdistanê bi sedemên siyasî hatine binçavkirin. Di nava binçavkiriyan de du zarokên temenê wan dibin 18 saliyê de ne. Du jiwan hatine girtin û çarenûsa binçavkiriyan nediyare. Her wa hatiye gotin ku li Sinneyê di meha adarê de heft welatiyên Kurd bi tuhmeta propagandê dijî devletê hatine dardekirin. Hêjayî gotine li gorî amaran di meha Sibatê ya îsal de jî heft welatiyên Kurd li Rûşatê Kurdistan û Îranê hatine darvekirin. Her wiha 22 welatî û çalekvarên Kurd jî hatibûn binçavkirin. Hikmet Çağalan suhudu salın de girtigihê de tevî biryara IMF jî nayberdan. Hikmet Çağalan di mijdara 1993 de li İstanbulê hate binçavkirin û paşê hat girtin ji aliyê DGM ve cezayê müebbetê li hate birin. Çağalan li girtiya tîpa leya hejmar duduya Türkoğlu ya Mereşetê girtin. Tevî ku 30 sal cezayê wî qediyayê jî nayberdan. Sedema neberdana wî jî cezayên hücreyê ne. Parêzîrê Hikmet Çağalan, Alîşan Şahin ji bo ku müvekkilê wî di sala 2023 de bihate berdan serli dadgeha destûra bingehên IMF da bû. Lê tevî vê yekê jî Çağalan hate berdan. Parêzer Şahin pêvajoya astênkirina berdana müvekkilê xwe de wiha dibêje. Ji bo cezayê înfazê gelê Hikmet Çağalan û girtiyên siyasî yên din
د سال 2024 de biryara bin pêkirine hattayîn lêbelê biryara dadgeha destûra bingehên ji aliyê dadgeha bilind ve nehate qebûl kirin. Şahîn diyar kir ku wan careke din ser li dadgeha destûra bingehîn daye. Tevî ku nêzî salekî derbas bûye jî dadgeha destûra bingehên hêj derbarê serlêdanê de biryar nedaye. Parêzer Şahîn dest şan kir ku demil dest divê ev pêhukukî ji holê bêra kirin û müwekîlê wê were berdan. Mazlum Abdî roja Kongreyê Tevya Kurd eşkere kir fermandara giştiye Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî di ser hesaba xwe ya X'ê roja li darxistina Kongreyê Tevya Kurd alû rojava eşkere kir. Mazlum Abdî wiha got em bi kêxweşî ji gelê xwe re radigihînin ku konferansê Yekreziya Helwesta Kurdî li Rojava dê di 26 Nîsanê de were darxistin. Di dewam peyamê xwe de Abdî wiha dibêje Yekîtiya Kurdî pêwîstiyeke neteweyî ji bo çareserkirina doza gelê Kurd a li Sûriyeyê. Em hêvîdarin ku hemû alî vê berpirsyariya xwe ya neteweyî bicih bîne. Bi vê boneyê em spasiyê hemû aliyên ku di pêkanîna vê gavê de bûn alîkar dikin û ji xebatên konferansê re serkeftinê dixwazin. Sohrê ragihand ku di rojekê de 18 kes hatine kuştin navenda çavdiriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku li deverên cuda yên Sûriyeyê di 24 saetên dawî de 18 kes hatine kuştin. Sohrê diyar kir ku li bajarê Serqebîtê yê li Rojhilatê Îdlibê cenazeyê 7 kesan ku berî 5 salan ji aliyê rejima Basê ve hatibûn kuştin hatine dîtin. Hat diyarkirin ku li gundê Telîsiyê yê Bakurê Hamayê zarokek ji ber teqîna mayînekê ya bermahiyên şer hatiye kuştin. Li gundê Celal ê başûrê Îdlibê jî zarokek dema pez di çêran di encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da. Sohrê diyar kir ku ciwaneke ji gundê Ceberbund ê Lasqiyê dema ser kamyoneke barhilgirt kar dikir di rewşeke bi guman de jiyana xwe ji dest da. Li taxa Ceb el Qibê û taxa Mercê yê Helebê ji ber pevçûnên malbatî du kes hatine kuştin. Li bajarê Înqîl ê Bakurê Derayê jî çekdarên nenaz kesek kuştiye. Li gundê Ereb Ebû Telîsê yê Rojavaya Hamayê jî du kes ji aliyê çekdaran ve hatiye kuştin. Hat diyarkirin ku li devera Lîwa sedû sû heftan adêra zore kesek ji ber teqîna mayînekê li bajarekê Xeranîç êdêra zore jî dawetekê de gulle hatine teqandin de encamê de kesek hatiye kuştin. Herwiha li nêzî goristana Elhemdan a Elbû Kamal adêra zorê cenazeyeke jineke ku bi guleyan hatibû qetîlkirin hatiye dîtin. Derîşên vê sibeheyên li Xezayê de 7 kes hatine kuştin berdevka parastina sivîla Filîstînê Mahmud Basel ji afê pere axivî. Derheqê rewşa dawiya Xezayê de van agahiyan dide. Êrişên hewayên dijwar li ser bajarên Xeza, Beylahiye, Beyhanûn û Xan Yunusê pêk hatin. Di encama êrişan de 7 sivîl şehîd bûne. Balafirên dagirkeran li taxa Rîmalan a rojavayê bajara Xezayê malek bombebaran kir. Di encamê de 4 kes jiyana xwe ji destan. Li herema Sebra ya rojavayê Xezayê jî malek hatiye bombebaran kirin. Di encama wê bombebaranê de du kes jiyana xwe ji dest daye. Li Xan Yunusê jî de êrişa li dijî avahiyeke de kesek jiyana xwe ji dest da. Berdevke parastina sivîl Mahmud Basel da zanin ku artêşa İsraîlê li Rojhilatê bajarê Xezayê û Refahê zêdetirî 10 mal rûxandiye her wiha buldozer û alevên şaredariya Cibelyayê ya li Bakurê Xezayê hatine hedefkirin. Basel ragihand ku artêşa İsraîlê taxên Dereş, Tufan û Şûçaçiyê yên bajarê Xezayê jî bi opûsan bombebaran kiriye. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Hamasê de encama operasyona leşkeriyên İsraîlê yên li ser Xezayê de ji 18 adara îsal û şûn de bi kêmanî 1827 kes hatine kuştin. Ji destpêka êrişên cotmeha 2023 ve bi kêmanî 51,201 kes hatine kuştin.
Ji bo Gazayê planeke nû Misir û Qeterê ji bo dawî li şerê li Gazayê bê anîn planek nû pêşkêş kirin. Li gorî vê planê di berdela agiribesta ji 5 heta 7 salan de wê hemû dilgirtî serbest werin berdan. Her wiha raydareke Filîstînê ragihandiye ku Hamas amade ye ku kontrola Gazayê radestî saziyeke Filîstînê bike. Tê diyarkirin ku ev sazî dikare ji rêveberiya Filîstînê pêk be ango pêkhatiek îdarî ya nû be. Lê Serokvezîrê İsraîlê Netanyahu berê jî vê vebijêrkê qebûl nekiribû. Hat ragihandin ku heyetek Hamasê ku di nav wan de berpirsên paya bilind jî hene ji bo ku bi navbênkaran re hevdîtînê bikin çûne Misirê. Her wiha heyeteke İsraîlê bi armanca Jinûvê destpêkirina danûstandinan êvara yekşemê çûye Qahîreyê. Li gorî nûçeyê Hamasê plana İsraîlê ya ji bo berdana hinek dîlan red kiriye. Karbestê Hamasê Xelîl El-Haya got ku ev amade ne ku di berdela azadkirina girtiyên Filîstînî de hemû dîlgirtiyan azad bikin. Serokwezîrê İsraîlê Netanyahu jî ev tişt gotin. Ez wekî Serokwezîrê İsraîlê teslîm nebim. Eger em niha li ber fermanên Hamasê serî bitewînin em hemû destkeftiyên xwe yên mezin wenda bikin. Bele godan jemen û çên nîr û pêşkêş kirin ji bo godarkirine we spas ana xatir we dem baş.